Qereçdax yanî bi qenderê 80 kîlometreyî dûrî Amedê ye. Li ser riya Sêweregê ye. Rastî mirov dikare di riya asfaltê yanî riya navbera Riha û Amedê de jî biçe. Ew rê xweştir e, baştir e asfalta wê lê meriv zêde tamê ji rêwîtiya xwe nake ji ber wê ez ketime vê riyê dîsa riyê gunda ye. Ev rê piçekî nexweştir e û hinek dûrtir e jî yanî riya me hinek dûr dikeve lê bêhna gunda û mirov gelek heywanan, însanan, kevir û ber û daran dibîne ji ber wê ev rê xweştir e. Dibînim bi kevira yanî ev kevir tev kevirên reş, kevirên Qereçdaxê ne. Qereçdax wek çiyayekî volkanîk e. Çiyayekî ku teqiyaye û lavên win li derdorê belav bûne bi vî awayî axa wê tev kevir e cihê paqij. Van gundiyan hemwelatiyan ji xwe re paqij kirine û çandiniyê lê dikin. Û kevirên ku dane hev jî kirine wek şikêr û dîsa kirine tifûk hidûd di navbera erdê xwe û cîranê xwe de. Li ser riya Qereçdaxê riya wê li ser vê avê tiştê xweş çêkirine. Mirov tên li vir bêhna xwe berdidin. Ê got rê de diçin çaxê li mêjê ve disekinin dest li mêja xwe digirin li mêj dikin. Yani weke ziyaretekê ye. Yani hem bi dahê dileyîzin hem li mêş dikin. Berken ku dahê dileyîzin. İşareta qublê jî danîne yanî quble ber bi vî awayî ve ye. Ji xwe dibînin li hember jî çiyayê Qereçdaxê berf qismen heliyaye. Bi tevahî ne lê qismen heliyaye. Hevalek hebûna em ji xwe re li vir bi damê bileyîstane wê xweş bûna. Kevir jî hazir ne amade ne. Ev rê meriv dema ji Amedê derdikeve ji Pîrînçikê ber milê çepê ve meriv tê û niha li vir hûn dibînin rêyeke din heye. Em li tabelaya binêrin bê ev rê diçe kur. Guniya, Textê Reş, Kaniya Dirikê, Berbiyayê, Dugar, Ekînce, Hesenaxa, Tengê û Hecîko. Yanî ger Ji vir ez mirê çepê ve biçim, ez ê biçime van gundên ku min navê wan xwendin lê ez bi wir ve naçim, ez ê rast riya xwe berdewam bikim. Seqelî, Eger bi milê çepê ve biçim Seqelî û ev gundê ku niha ez dikevime navê jî gundê Sersing e. Di quntera çiyayê Qereçdaxê de ye. Gundekî mezin e. Malên kevn yên gund hûn dibînin belkî bi keviran Çêkirina kevirên reş lê yên nû axlebê wan bi. Bi prîket û betonê hatiye çêkirin. Di vir rê ber bi gundekî din ve jî diçe lê dîsa em ê rast biçin yanî orte wêran li milê çepê dimîne ew jî di quntera çiyayê çiyê de ye tê nasme ku rast diçin yanî. Her hema silaveke me van golikan. Çêlek jî hene golik jî hene. Hêlîna leglegan. Li van dera û deşta Bismil hêlînê leglega saf in. Yani insan ê vir eleqê xwe ji wan nayînin. Yani belkî ji ber ku nayêne xwarinê. Yani ji ber bihatana xwarin. Rabina belkî ji birê konê xwe danan yani. Ez nava van kevra de meriv bê ka bê çi dixwe ama destê xwe dibînim. Qewet beşdar. Kerê şivan jî li paşa ew dikêre. Gundê Gulpinar li milê çepê ye. Dîsa riya xwe rast didomim. Ev girê li hemberî min girê çopê ye yanî sergo ye. Sergoya bajarê Amedê ye. Çopa Amedê tev tînine vir. Bêhneke pîs ji vir tê. Lê ez hinek bisekinim. Sa temaşe bikim ez bawer im ew yê ha baz e, teyrê baz e. Awayekê dijî. Ay kuçkekî. Merhaba. Çay. Başî. Çavê sor bûne. Yani mirov divê qey yan êşeke wî heye yan jî hinan lê daye. Na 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 tirse ditirse. Dibînin. Yani reşêlene. Hinekî din biçim jor bin. Ez kuçkeke acıkta ama Dayike ku çar zarokê xwe razane. Na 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 na. Naxwazim wan rehetsiz bikim. Sav delal in. Tirsiyane hingî. Yani Kawir, wir. Na. Na zirarê nadime we. Ka werin. Lê hatim van kûçika re hinekî min got bileyîzim. Ew jî dixwazin bileyîzin. Ha? Ist, ist. Lan. Çawa ne lan? Oh. Ber vê tavê xwe velezandine. Ew hestî ji te re ne mezin e. Ha? Şîr di guhanê wê de nemaye. Çar heb zarokê wê hene. Yani min çar heb li vir dîtin. Sal li ser vê xoxanê sekinin ew jî. Kewre vir. Kewre vir. Kudo. Kudo. Navê te heye kudo. Kudo kewre kudo. Kewre. Walla li ber vê tavê meriv jî dixwaze xwe dirêj ke û raze. Ji ber wê hal di wan de tune naxwazin bileyzin. Tenê dayika wan. Kêfa wî ji min re hat, kêfa min ji wan re hat. Çi? Çi? Merheba, ehlen ve sehlen. Tu Kurdî dizanî? Zanî? Zane wî Kurd e wî. Kurdê Qereşdaxê ye. Çi? Di nav wa de ê şêr tu wî? Ha? Ê şêr tu wî? We jî maçî kira? We dît? Hat we maçî kir. Dede bi xatirê we. O tu çûbûy kur. Wa yek dijî ji wê jorê tê. Ew dema destpêk ez hatim xwe şêranî girê da û kir ewt ewt û çû. Ew piçekî berr ye ne wek van kediye. Dede bi xatirê we. Lê li vir pirek heye, pireke kevnar e. Riya berê ser wê pirê re diçû. Yani ev tê wê wateyê ku demek li virê gelek aveke zêde hebûye. Niha eger ez dirgeha din de biçûma min ê ev pir nedîtana. Yani ji ber wê ev riyên talî her tim ji van riyên din xweştir in. Belê. Sala borî jî ez hatibûm di vê riyê de derbas bûbûm û tamam dîsa jî ez ber vê pirê sekinî bûm. Berf dihele hêdî hêdî. Wisa. Vir bisekinim çend wêneyan bikişînim rê royeke vekiriye yanî hewa vekiriye û heyanî çiyayê pêşberî mirov dibîne. Belê Amed ew der çiyayê pişta Licê û Çewligê ne. İhtimalek mezin çiyayê dûr dibe gomere tobe nizanim. Û ev jî li hemberî me Erganî heye û wisa ber bi Xarpêt ve Elazîz ve diçe. Niha li Qerejdax im û hûn dibînin her der kevir û ber e. Navê gundê we Kurdiya wê çi ye? Navê Qerebahçe bi Kurdî çi ye? Dehla Reş. Dehla Reş. Ha. Ha, we anî xaniyê xwe we bar kir û hatine gund. Min got hûn hatin li gund cî bûn. Xwe baş kiriye. Ne sar e li te? Min got ne sermaye. Ha, tamam. Tamam baş e. Maşallah gundê we mezin e. Çend mal e? 10 sala va ma Di 10 sala daha. Maşallah. Karabakçı kaçar. Ha, ji wir ve tên. Zati aynı kay Karabakçı. Erê erê. Da küçük ay Küçük ha. Ew jî dayikê Qereçdaxê ne cilê wan çi delal in. Min got ev dayikê Qereçdaxê cilê wan saf delal in. Te got Dehla Reş ne wisa? Dehla Reş erê. Dehla Reş maşallah. Wala gundekî bi qey navçeyekê ye. Ben Kurdiya ver nekirem sayaş. Çima? Eva siyasi de. Çi ha? Siyaseta we çi bû ya gundiya çi bû? Ne tırşıkçıyım. Yani nadiri yarın Erê erê. Aa, serê te neşiye ne? Motorlu amca olmuş orada. Valla. Çepeler zevre paya. Ha tel bir paya bî. Tamam ama olsa. Araba tê. Gelek Hadi. Li xwe baş binêre serçavê min. Belê. Destê xwe ji min re rakir hemen wî siwar kir ji ber ku hewa jî xweş bû hinekî. Sar bûna zêde wê nikaribûna li pişt min were ama hewa xweş bû. Min yanî heya gund gundekî mezin e. Nû hatine mal li vir çêkirine cardin hatine vegeriyane gundê xwe. Yani wala min pê re qet behsa tiştekî jî nekir. Rasta rast rengê xwe diyar kir. Belê eger we eciban dibe ji kerema xwe parve bikin û her wiha eger hê hûn nebûbin abone bibin aboneyê qenalê. Heta vîdeoyeke din li xwe miqate bin xatirê we.